Silav roj baş hevano li Rojavayê Kurdistanê pêşketinên pir ciddî hene û dikarin bibêjin meclîsekî alternatîf tê avekirin yani paralel. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê niha di nava amedekariyên ciddî de ye ji Durzîyan bigire heta Elewiyan ji Asûriyan bigire heta Ermenî, Türkmen hemî milletên li herêmê li hev civiyane di konferansekî gelekî girîng de İlham Ehmed Mazlûm Abdî jî li wê derê ne rêveberên Rojavayê Kurdistanê jî li wê derê amede ne çi qas Kurd hene yani yekrêziya Kurdan jî li wê derê amede ye. Armanc ew e ji vê konferansê biryarekî derbikeve di derbarê qedera temamê Sûriyê ne tenê Rojavayê Kurdistanê. Yani rêveberiya Xweser weke alternatîf di nava amedekariyan de ye ka ew ê çi bikin. Niha em dibînin ji hêzên navnetewî vir da wê de Amerîka, Ewropa gelek welatên din tên bi hikûmeta demkî ya Şamê re didin distînin meclîsekî ne rewa heye li cem wan ne hilbijartin heye ne pêkhatê tê de cihê digirin tenê mantiqekî heye ew jî mantiqekî evneperest ya heteşê tê de cihê digire. Çawa çê dibe ku ew xwesa dewletên pêşketî çawa çê dibe ku Amerîka, Fransa, İngiltere hemî wê derê ji xwe re weke hedef dibînin yani jî ji xwe re dikin ciyê danûstendinê yani muxatab ji xwe re digirin. Ev pirsgirêk e. Li hember van hemî meseleyan li Rojavayê Kurdistanê jî îro konferansekî gelekî girîng heye ez dixwazim hûn hevalên hêja bişopîn vê konferansê ka dawiya wî dibe çi em ber vê ku derê ve diçin ev girîng e. Niha di derbarê konferansê de her wiha Amerîkayê qismekî axa Ermenistanê kirê kiriye ji bo 100 salan. Çi ye? Niha em ê ji we re behs bikin. Wê derê korîdorekî ve dibe di navbera Nahçıvan û Azerbaycanê de yani axa Bakurê Kurdistanê û Azerbaycanê dikare bibe yek di korîdorekî de. Ji ber ku pirsgirêk derketibû di navbera Azerbaycan Ermenistanê de ev axa ku korîdor tê re derbas dibe li Bakurê Îranê ye aydê Ermenistanê ye. Ji ber vê yekê ew bu problem di navbera Ermenistan Azerbaycanê de lê peymanekî aştî hatiye morkirin îro li Amerîkayê di navbera her du dewletan de Donald Trump zorê li wan kiriye ku vê korîdorê weke kirê bidin wan yani kirê bikin wan ji ber vê kontrola wê axa Ermenistanê êdî dikeve destê Amerîkayê ji bo 100 salan. Bi şiklekî Amerîka dibe cîranê Kurdistanê. Ve goterê. Niha çend nûçeyê me amade kirine ji we re pêşkêş bikim ez di dawiyê de behsa vê konferansê bikim. Konferans niha didome. Ji aliyê din ve ev komisyon heye meseleya komisyona hevgirtina neteweyî biratî û demokrasiya wezîrê navxwayî jî her wiha îro tevlî wezîrê karê navxweyî Tirkiye wezîrê parastinê serokê saziya îstixbarata Tirkiye mîtê jî hatine tevlîbûne îro civîna xwe ya duyem li dar dixe ev komisyona ji bo aştiyê û çareseriyê civîn wê ji şapemeniyê re girtî be îro hinek cuda ye ji ber ku gelek belgeyên cuda wê were xwendin. Komisyona hevgirtina neteweyî biratî û demokrasî ku ji bo pêvajoya danîna çekan ji bo xwefeshekirina PKK ew wisa dibêjin ji xwe re çareseriya pirsgirêka Kurd li parlamentoyê hatiye avekirin. Yani ew nabêjin ji bo çareseriya meseleya Kurd û Kurdistanê dibêjin komisyona ji bo xwefeshekirina PKK û danîna çekan. Yani armanc ew e ew wisa dibêjin. Ême derdê me herkes zane em çi dibêjin. Niha ev roja sêşemî civîna xwe ya yekem li darxistibû nav rêbazên xebata komisyonê hatibû diyarkirin. Komisyon wê civîna xwe ya duyem jî îro saet di çardan de bide destpêkirin. Civîn wê ji şapemeniyê re girtî be îro belgeyên axaftinên beşdaran jî wê veşartî bin. Di civîna îro de eger biryar were girtin wê sê endamên nû tevlî komisyonê bibin. Hejmara endamên CHP, AKP û Dem Partî wê zêde bibin. Çavleriyek û komisyon li ser pêvajoya sererastkirinên yasayî yên pêwîst diyar bike divê çarçovê de bixebite. Komisyon wê kar û xebatên xwe di mehên tebax îlonê de bidomîne bi vebûna parlamentoya Tirkiye re wê pêşniyazê xwe yê li ser yasayan pêşkêşî parlamentoya bike. Piştî ku di komisyonê de çarçoveya yasayên pêwîst were amadekirin ev komisyonên pisporiyê yên eleqedar yên ku mesele re eleqedar dibe wê werin guftûgo kirin ve guherandina pêşnûmeyên yasayan. Yani pêşnûme tên amadekirin pêşî
hemî pêşniyazên di nava komîsyona de derdikevin diçin pêşiya pisporan. Komisyonê pisporê yani. Mesela kesên ji hukûqê fehm dikin. Ew wana serrast dikin. Di vê çarçovê de çavleriyek û komîsyon li ser serrastkirinên wekî yasaya tekoşîna li dijî terorê, qanûna cezayê a Tirkan û yasaya înfaza cezayê xebatan bike. Ev qanûnên problematîk in li Tirkiye. Yasaya tekoşîna li dijî terorê yani hûn pirtûkekî bixwînin, dewleta Tirkiye kêfa wê jî ranê dikare we bavê ji hepsê ji ber xwendina wê pirtûkê. Çi dibe bila bibe. Hûn mîvanekî dihewînin mala xwe da ew dikare sebeb bibe sebebê girtina te a salan. Yani acayip zulmekî pir mezin heye. Mesela hûn dikarin mîvanekî bihewînin mala xwe da. Mîvanê we tê eqrebayê we ye. Yan jî eqrebayekî we ye hûn bi telefonê pê re diaxivin li derveyê welê te. Ew dikare bibe sebeb ku tu bi salan de hepsê de bimînî. Ev yasaya tekoşîna li dijî terorê ye. Bixwe ev yasa terorîzmê pêktîne li ser civakê ye. Yani bi rûmeta milletê me dilîze. Mesela ez li gor dilê xwe li ser medya civakî mirov nikare parvekirinekî bike. Tweetekî hatibe parvekirin nikarî dubare parve bikî. Bana hemî dikevin çarçovaya wê yasayê ji ber sedemên pir biçûk jî bi salan me dikare hepsê de bimîne armanc çavtirsandina civakê ye. Ew meseleya ku min ji we re bas kiribû, mesela Azerbaycan Ermenistanê peymana aştî ya ku 2 salin li ser danûstandin dikin li koçka spî îmze kirin. Li gorî peymanê korîdora Zengezûrê wê ji Amerîkayê re were kirê kirin. Serokkomarê Azerbaycanê İlham Aliyev û Serokwezîrê Ermenistanê Nikol Paşinyan wê li koçka spî bi Serokê Amerîkayê Donald Trump re biçivin. Çavlerê ku Aliyev û Paşinyan di civînê de peymana aştî ya ku demekî dirêj li ser danûstandinan dikin îmze bikin. Yek ji xalên herî balkêşiyê peymanê radestkirina korîdora Zengezûrê ya ji Amerîkayê re ye ku ji ber girêdana axa Azerbaycanê bi navçevanê re xwedî giringiyekî stratejîk e. Ew korîdora ku me bes kir ya Zengezûrê ye ji xwe beriyan ha min vîdeo li ser vê meselê çêkiribû. Ev herî zêde faydeya dewleta Tirkiye heye ji vê korîdorê re. Na, faydeya vê korîdorê ji dewleta Tirkiye re heye. Çünkü di navbera Azerbaycan û dewleta Tirkiye re direkt bê sînor rêve dibe. Yani kesên ji Bakurê Kurdistanê bixwazin biçin Azerbaycanê di ser navçivanê re êdî nakevin ser axa Ermenistanê direkt derbasî Azerbaycanê dibe. Yani navbera Azerbaycan û navçivanê de ewsa tiştekî mîna erfa û heye ewsa digêje heta Îranê yani tu ji bo ji navçivanê da navçivan sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Ji bo tu ji wê derê navçivanê biçî Azerbaycanê bê kontrol dibe tu bê kontrol an hene mümkün e. Ya dibe tu İranê re derbas bibî biçî bi sedan kilometre İranê re derbas bibî ya jî tu Ermenistanê re derbas bibî kontrola sînorê gümrûkê tonkî problem heye. Ji vana pêşniyaz kirin ku korîdorekî wisa em vekin bê problem, bê kontrol, bê pasaport merov kamyon bikaribe ji Tirkiyeyê direkt here Azerbaycanê were bê kontrol. Ev korîdor jê re dibêjin korîdora Zengezûrê. Ev deştekî pir berfirê helwê derê Amerîka wê derê kirê dike ji bo 100 salan. Baş e? Deverekî stratejîk e. Balyozê Amerîkayê Enqerê Tom Barak mehaborî di daxuyaniyekê de bal kişandibû ser wê korîdorê diyar kiribû ku her du welat zêdetirî 10 salan e li ser rêya 32 kilometreyî li hev nakin. Pêşniyaz kiribû ku Amerîka herêmê ji bo 100 salan kirê bike. Berpirsên Amerîkî yên ku bi şertê eşkere nekirina navê xwe ji ajansa Reutersê re danzanîn peymana ku wê roja Îniyê ji alî Aliyev û Paşinyan ve were îmzêkirin wê ji bo kompanyayên Amerîkayê yên ku plan dikirin li korîdora Zengezûrê bixebitin îmtiyazên bazirganî cûr be cûr garantî dikin. Di vê çarçovê de mafê bikaranîna axa ku rê te re derbas dibe bi qasî 32 kilometre derfetên pêşxistina projeyan li ser wê heye rêvebirina wê radestî Amerîkayê were kirin. Amerîka li wê derê gelek projeyan wê pêş bixedî çi em nizanin. Di çavdêriya pêvajoyên yasayiyên muhtemel de tekildarê rêvebirina rê û yasayên Ermenistanê li gorî wî werin serrast kirin. Berê Tirkiye diyar kiribû ku ew amade ne
li herêmê bikevin nava xizmetê û li wê derê dewr bigirin. Niha navê Trump li korîdorê têkirin. Navê Trump li korîdorê têkirin. Zekeriya Sezer mala te ava herhebî. Ev 10 abonmant tê mana çi? Ya rastî ez tam jê fehm nakim. Eger 10 abonment be yani mala te ava herhebî. Mala te ava. Hevan na. İro bala welî ya saeta min balkêşe yan jî hevalê me tunene. Yani rewşekî balkêş e. Çima hevalê me kê min ez nizanim. Hevalê me ê ku ji Tirkiyê ji Bakurê Kurdistanê li me temaşe dikin ji kerema xwe re peyama bişînin ka hûn hene tunene mesele çi ye? Ji ber ku îro cara yekêm e bi salan ez bi salan bu salekî ez çê dikim cara yekêm e peyam tunene. Ya ez nabînim mesela kê me çima nizanim. Yani problemekî heye di YouTube'ê de ama çi ez nizanim. Cara yekêm e yani. Hevalê me ê ji Tirkî Bakurê Kurdistanê bi taybetî binivîsînin ji bo ez haya min ji hebûna wê hebe ez spas dikim her hebin. Ev Zekeriya Sezer 10 abonment çi ez wê sistemî jî fehm nakim. Ew jî ji me re îzah bikî bi peyamê ez pirkî xweş dikim her hebî mala te ava. Ha bi vî şeklî yani ji bo heqeten yani ez jî bikevim nava kelecanê dibe ez peyamê wê bibînim. Wextê ez nebînim ez dibêjim kesek li me temaşe nake. Hûn her hebin. Ya ez pir hez dikim. Yani ez bi tena serê xwe bawer bikim ji bo ez zindî çê dikim. Mesela ez video nizanim çêkim. Çünkü ez wextê we nebînim. Ez we rû bi rû halê we nepirsim. Ez wan navê we li wê derê nivîsandî ez nebînim. Ez konsantreyê karê xwe nabim. Divê li hemberî min kesek hebe. Ku ez bikarim xîtabî wî bikim. Xwe got derê. Tamam. Delal ay mala te ava tu jî bi xêr hatî. Her hebî kas peyamê we hinek bidim ser ekranê. Hejmara hevalê me jin gelekî kê min êl me temaşe dikin. Yani ji sedî çardeyê hevalê jin êl me temaşe dikin êdin hemî mêrin. Min pir dixwast ku vê derê hevalê rojnameger ê jin bikaribin tevlî bikin. Vê derê dengê min eger biçe hevalê me ê rojnameger ê ku xwe îfade dikin ser meselê siyasî bûyeran dişopînin kanala min tim vêkiriye. Ji kerema xwe re hem li ser Twitterê hem li ser Facebookê xwe bigînin me ve dixwazim hûn bibin mîvan. Ez dixwazim vê derê hûn xwe îfade bikin. Baş e? Hemî hevalê rojnameger, nivîskar ê jin kî heye kî tune bila kerem kin werin em vê derê nîqaş bikin çawa ku ez bi hevalê din ê mêr re vê derê didim distînim. We got erê. Gelek spas dikim dera. Ezdîn Karaca te çi got Ezdîn Karaca çi dibêje? Îro rûyê te dor bûye çi bûye? Na kêfam li cî ye. Ez belkî tiraş nebûme wisa xuya dike. Na belkî jî ronahî kê me nizanim. Ez hinek ronahiyê vekim ama tamam. Na wallahî kêfam li cî ye ez moralê min jî baş e ez niha ama çi ye nizanim ronahiya serê sibê wisa rûyê mirovan hinek westandî nîşan dide. Bar dikim ew e. Ji derve ve jî hewa pir germ e cî ez lê me. İja ronahiyekî pir ecêb dide vê derê cî ez lê dixebtim stûdyo ji bo wî wisa rûyê mirovan westandî nîşan dide. Ama nexeme. Em çi dibêjin? Wisa jî dibe ya. Hûn her hebe mala we ava. Bi vî şeklî em bidomînin hevalino ev mesela Zengezûrê ez hema navê Donald Trump lê kirin. Ez wî ji we re bêjim. Peyman avakirina rêyekî 32 kilometreyê pêşbînî dike. Axa li rojhilatê Azerbaycanê herêma Naxçıvanê ya li ser sînorê Tirkiye Bakurê Kurdistanê bi heva girê dide ew korîdor.
Azerbaycanê li dijî vê yekê derdiket ku kontrola rê di destê Erîvanê de be. Yani Ermenistanê jî nedixwest rêya ku di nava axavê were derbas dibe wekî korîdor were binavkirin nedixwest yani. Berpirsên Amerîkî ji Reutersê re diyar kirin ku wê navê serokê Amerîkayê Donald Trump li wê rêyê were kirin. Navê wê bibe rêya aştî û refahê ya navnetewî Donald Trump. Bi kurtasî TRIPP. Yek ji berpirsên Amerîkî got bi vê gavê wê aloziya li herêmê bi rêyên bazirganî were çareserkirin paşê jî rê li dijminahiyan were girtin. Ya ev Azerbaycan Ermenistanê du caran ji bo Qerebaxa Çiyayî şer kirin. Qerebaxa Çiyayî hevanno Kurdistana Sor e. Axa Kurdistanê ye. Li wê derê Kurdistan hat îlan kirin. Paşê dewleta Tirkiye kete dewrê mesaj li ser mesajê şand ji Lenin re paşê ji Stalin re navçivanê biborin Kurdistana Sor ew Qerebaxa Çiyayî bi temamî vala kirin, xalî kirin, Kurdan ji wê derê derxistin. Kurdî jî normal zimanê resmî bû, zimanê perwerdeyî bû bi talîmata Atatürk hat betal kirin. Bi Stalin re bû dost. Ya. Îjanha warê me Qerebaxa Çiyayî Kurdistana Sor e navê wî bûye sebebê şerê navbera Ermenistan û Azerbaycanê de. Îja Ermenî anîn wê derê bicih kirin. Îjanha Azerbaycan jî Ermeniyan derdixe ji wê derê. Welhasıl wisa deverekî pir ne mezin e jî. Welhasıl ew wisa derbas bû. Ez hema werim ser mesela ew ê mesela vê konferansa li Hesekê çêdibe ew jî tiştekî gelekî mühîm e. Li bajarê Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê ez hema fotoğrafê wî jî bînim ser ekranê hevanno. Awsa. Êvara merû zêdetir konsantre dibe. Ez hema vîya bînim ser ekranê. Tamam. Ev konferansa ku em bas dikin ev e hevanno. Tamam. Navû vê derê evîn Swêd dibînin. Yek ji karakterên girîng ê Rojavayê Kurdistanê ye. Wekî din Durzî jî tevlî bûne. Durziyan peyamên bi vîdeo şandine. Elewî peyam şandine. Yani konferansekî hakikaten alternatif e. Normal meclîsa Sûriyê divê bi vî şeklî bîya. Hevanno. Tamam. Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê konferansa yekhelwestiya PKK'yan dest pê kir. Yani hemî milletên li Rojavayê Kurdistanê tevlî vî meselê bûne. Fermandarê giştî yê Hizbûn Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî, hevseroka daireya pêwendiyên derve a Rêveberiya Xweser İlham Ehmed, her wiha ji rêveberên herêmê evîn Swêd jî tevlî konferansê bûn. Konferansa yekhelwestiya PKK'yên Bakur Rojhilatê Sûriyê ye navê vê konferansê. Hemû PKK'yên li Rojavayê Kurdistanê tîne cem hebûdû, îro li navenda çand û hunerê ya li taxa Xwîranê ya Hesekê dest pê kir. Beşdariyeke xurt ji bo konferansê heye. Çavlereyek ku biryarên girîng werin girtin, dikarin paşeroja herêmê tayin bikin. Qedera Sûriyê, qedera Rêveberiya herem. Ev meselekî mühîm e. Di konferansê de nêzî 500 siyasetmedar rewşenbîr, şêxên eşîrên Ereb tevlî bûn, Kurd hebûn, nûnerên Sûriyan a Sûriyan Kildanî hebûn, Ermenî, Tirkmen, Çerkez hebûn, hevserokên Rêveberiya Xweser Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hebûn, meclîsa Sûriya Demokratîk Mesedê tevlî bû, partiyên siyasî, rêxistinên jinan, keşîşê Cizîrê, Efratê, Marmaros, Amsîş, Yeketiya Sûriyan, Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem, Encumena Niştimaniya Kurd, ene kesê jî tevlî bîye. Mürşîd El Xeznewî, şêxê me Kurdan jî tevlî bîye. Silav jê re, eger me godar dike. Ez dixwazim carekî mamoste Mürşîd pêşwazî bikim wekî mîvan li vê derê biaxife.
ew ez zanim li me godar dike wan pir kes tunene di YouTube'de wisa xitebê civakê dikin di konferansê de li ser navê saziyên leşkerî siyasî axaftin werên kirin wekî din wê peyamên nûnerên Durziyan werin xwendin yên Elewiyan wê werin xwendin endamê Komîteyê Amedekariya Konferansê Hikmet Hebîb got ev peyameke ji bo tevahî Sûriyê ev peyameke ji bo avakirina civakeke demokratîk ya ne navendî ademî merkeziyetçî civakeke hevgirtî yani ev konferans alternatîf e alternatîfa meclîsa el şara ya heteşê ye binêrin kîja meclîs qat dewlemend e peyamên bi vîdeoyê jî hene ew jî têne temaşekirin mühîm e kî şandiye mesaja vîdeoyî serokê ruhaniyê Durziyan Şeyh Hikmet Hecerî peyamekî vîdeoyî ji konferansê re şandiye piştre jî ber bi êvarê wê belgeya konferansê were xwendin nîqaş pêşniyaz werin kirin di dawiyê de jî encamnameyekî wê were xwendin yani hebûna vê konferansê hevano hûn dikarin bibêjin hebûnekî gelekî girîng e alternatîf e tamam ez wisa bînim ser ekranê niha hin nûçeyên deqeyên dawiyê ji we re pêşkêş bikim arman niyeta min ew e ez ber bi êvarê bültenekî berfireh çêkim ji we re ev çi ye gelo binêrin ev bi rojan e ez ji we re tiştekî dibêjim ev çeteyên Daişê ê ku têne girtin li Rojavayê Kurdistanê girêdayî dewleta Tirkiye ne ji aliyê wan ve têne tevdan ka ez ji we re nûçe bixwînim baş e hûn jî bi xwe bixwînin bi min re em bi hev re bixwînin ya ez pir dixwazim rojekî na yani ji demekî şûn ve êdî mirov perwerdeya Kurdî bide destpêkirin li ser YouTubeê yani xwendina rastiya Kurdî ka me gu em bînin yani Kurdî çawa rast dikare were xwendin ji bo xwe tu bikarî xwe bigînî dilê temaşevanan îtirafên çeteyên Daişê yên girêdayî Tirkiye hatin weşandin hêzên ewlekariya hundirîn ya Bakur Rojdatê Sûriyê îtirafên du çeteyên Daişê yên ku li Reqayê hatibûn girtin weşandin çeteyan diyar kirin ku fermanên ji bo êrişan ji Tirkiye wergirtine hat femkirin bi rojan em aynî tiştî dibêjin ez dixwazim hûn bi min re bixwînin ji kerema xwe re ez hema nivîsî mezin kim min jî nexwendiye min bi we re vekiriye yani ez jî mîna we me vekiriye ev ajansa ANEFE ye em bi hev re hîm dibin ka îtirafê wan de çi heye dewleta Tirkiye çawa ew amadekirine çawa şandine herême em bi hev re dixwînin em bi hev re keşif dikin pir bi heyecan kelecan du çeteyên ku li Reqayê hatibûn girtin beriya ku fermanên êrişê yên ku ji Tirkiye werdigirin pêk bînin yani ji bo ku van fermanên Tirkiye pêk bînin di pratikê de ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn ve hatin girtin îtirafên çeteyan ji aliyê navenda ragihandina ya asayişa hundirîn ve hate weşandin di dîmenê ku ji aliyê anhayê ve hatine weşandin Mürhef Kamil Sefok beyan Abdülcewad Sefok planên êrişê yên Daişê hewldanên rêxistinkirinê û girêdanên li Reqayê vegotin em vekin vîdeoyê pêşî em bixwînin ka paş em vîdeoyê vekin her du hevser di sê êrişan de ku li Reqa derdora wê pêk hatin rolekê krîtîk lîstine yek ji wan êrişan jî êrişa li dijî benda Camiya ya li herêma Kisrat bû ku di encamê de sê endamên hêzên ewlekariya hundirîn şehîd bibûn Mürhef Kamil Sefok li xwe mikur hat endamên şaneyên çeteyên Daişê li mala xwe hewandine amedekariya pêkanîna êrişên cuda li Reqayê dikirin Sefok îtiraf kir wan plan dikir di şeva cejna Newroza 2025 de êrişên hemwext pêk bînin
Lê ji ber serdagirtina mala wî ji alî hêzên ewlekariya hundirîn ve beriya cejnê bi du rojan pîlana wan têk çû. Di serdagirtinê de Sefok hevsera wî wana jinûmerê hevin hejmareke çetên li gel wan hatin girtin hîn jî hatin kuştin. Di îtirafên hevserok dibêjim hevsera Sefok di îtirafên canikê de jinikê de yani diyar dibe ku wan ji bo ku kampa holê ji bo ku kampa holê birevin kampa holê de ne na deqekî mesele tiştekî din e ji bo ku kampa holê birevin $80 dane toreke qaçaxçiyan lê ev tor di demekî berê de ji hêla hêzên ewlekariya hundirîn ve hate bombebaran kirin. Beyan Sefok di îtirafê xwe de got di sala 2015 de ez bi mîrekî Daişê hiyê berpirsyarê lojîstîkê li Reqayê re zewicî me dû re ez pê re çûm Baxozê li wê derê em ji alî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ve hatin girtin. Di îtirafên du hevseran de hate diyarkirin mirhev li mizgeftekê Tirkiye di navbera 2023-2024 de endamên çeteyê Daişê nas kirine. Mirhev di nîvê sala 2024 de ji Tirkiye hat Sûriyê da ku bi erkên xwe yê ji hêla mîrên şaneyên Daişê ve birêya Telegramê hatiye erkdakirin pêk bîne. Yani wezîfê xwe pêk bîne ku mîrên şaneyên Daişê ev wezîfe dane wî. Mirhev anî ziman wî li hember van pîlanan pere wergirtine. Her wiha hêzên ewlekariya hundirî diyar kir çeteyên Daişê hewl didin ji nû ve xwe birêxistin bikin ew hewlên xwe yên ji bo tevkuşîna li dijî Daişê ji bo pêkanîna ewlehiyê û îstiqrarê li herêmê didomînin. Ez bindirim tê de çi heye? Ez müzîkê digirim ji ber ku carna mafê telîfê tê mirovan aciz dike naxwazim. Kanala me ji xwe zirar dibîne. الإرهابية النائمة وتفكيكها عربية تمكنت قوات ne meseleye. Rewşa me bi vî şekliyê hevano. Niha ka çên nû çên din hene ji we re pêşkêş dikim. Mesela İlham Ahmed dibêje Sûriyeyê nû bê beşdariya pêkhateyan ava nabe. Daxuyaniya ew jî heye. Ya ez pir dixwazim bi we re bixwînim hevano. Ka ez dîrek bi we re bixwînim. Ez aniha vê jî bigirim. Em wisa tiştekî xweş çêkin. Kêfawetî em bi hev re dixwînin. Ka ji min re bêjin. Daxuyaniya İlham Ahmed heye heme ketiye ajansan. Hevseroka daireya tekiliyên derveya rêveberiya Xweser İlham Ahmed got pirrengî negefe. Ew çavkaniya hêzê ye. Gotinên xweşin em didomînin. İlham Ahmedê her wiha got Sûriyeyê nû bê naskirina mafên hemû pêkhateyan û bê beşdariya çalak ya pêkhateyan ava nabe. Konferansa Yekhelwestiya Pêkhateyên Bakur Rojdatê Sûriyê ya ku hemû pêkhateyên la Rojavayê Kurdistanê tîne cem hebûdû, îro li navenda çanda hunerê ya li taxa Xwîranê ya li Hesekê têl darxistin. Ev wisa ye, ev agahî me dabû we ka em binêrin İlham Ahmed çi dibêje? İlham Ahmed di destpêka konferansê de axifiye. Konferans îfadeya zindiya îradeya gelan e ku di yek rêzê de li hemberî şer li ber xwe didin. Pirrengî çavkaniya hêzê ye İlham Ahmedê tekez kir pêkhateyên Kurd, Ereb, Sûriyan, Asûr, Ermen, Tirkmen, Çaçan, Çerkes, Musulman, Xristiyan, Ezdî îspat kir ku pirrengî ne gefe ne tehdît e ew çavkaniya hêzê ye. İlham Ahmed li ser vê yekê got pêkhateyên herêmê îspat kirin ku parastina rasteqîn ne ji dervetê. Lê bi îradeyê hevbeş ya ji bo avakirina aştî û adaleteke mayînde pêk te. Berdewama hişmendiya yekalî ya rêvebirinê wê aloziyê kurtir bike. Berdewama mantıqa yekalî ya rêvebirinê yani merov a Sûriyê wê aloziyan kurtir bike dibêje.
Hevseroka dairêya tekiliyên derve İlham Ahmed'a zanîn ku ev konferans serkeftineke siyasî ya xelkî ye. Armanca wê diyarkirina paşeroja Sûriyê nû ya li ser esasê tevkariya rasteqîn, hevûdû naskirin, nûnertî adîlane, hemwelatîbûna rasteqîn, pirrengî, nenavîndibûn û demokrasiyê ku garantiyên yeketiya welêt û aramiya wê ye. Bey beşdariya PKK'yan Sûriyeye nû ava nabe. İlham Ahmed her wiha balkiştan ser giringiya beşdarbûna PKK'yan di rêveberiya Sûriyê de dibêje beşdariya nûnerên heremî di konferansê de cewherê pêvajoya siyasî û destûrî ye. Sûriyeyeke nû bê naskirina mafên hemû PKK'yan û misogerkirina beşdariya wan ya bi bandor di dariştina paşerojê de nayê avakirin. Wekî din herî dawî xwestiye ku konferans bibe gavekî ber bi Sûriye nû ve ji bo tevahî pêkhatên wê û siyasetê veguherîne wateya wê ya exlaqî. Ev bi vî şiklî hevano ez hema ew jî bidim ser ekranê kan binirin di vîdeoyê de çi gotiye. Di vê naberê de ez dixwazim di van rojên pêşiya me de giranî bidim ser nûçeyên ji Almanyayê. Li wê derê em zanin bawer dikim bêrîvan Aymaz dibe namzeta şaredariya Kölnê. Ez dixwazim dereqê wê de hin nûçiyan çê bikim, lêkolîn bikim. Ev jî serokê ruhanî yê Durziyan Şehikmet Hecerî. Ez hema bînim ser ekranê. Hikmet Şehacerî kan binirin çi dibêje. Em vîdeoyê jî bixwînin hevanna. Tamam. Em hema lê binirin ka çi dibêje. Niha wekî din niha Hecerî piştgiriya civaka Durzî ji bo yekrêziya pêkhateyên anî ziman ev gelekî giring e. Qewmê Durzî ê li Swêdayê ê li temamê Sûriyê ji aliyê wî ve tê temsîlkirin wisa xuya ye. Dibêje em piştgirî didin rêveberiya xwe ser piştgirî didin vê yekrêziyê. Dibêje di serdemeke ku zehmetî tê de zêde ne astengî li hev dikin astengî li hev dikevin em îro vê kongreya pîroz li dar dixin da ku bi yekdengî bibêjin yekgirtina pêkhateyan a li başûr Rojdatê Sûriyê ne tenê duruşmeyeke siyasî ye, aramiyeke wîjdanî ye ji bo welêt û gelekî ku rûbrûyê şerê paşguhkirinê bûye. Yani şerê paşguhkirinê yani em têne tejîdkirin ji civaka temamê Sûriyê. Em tenê hatine hîştin. Em zarokên civaka Durzî li gel birayên xwe yên Kurd, Ereb, Sûriyan, Ezidî, Türkmen radiwestin. Ev pêkhate di wê baweriyê de ne. Pirrengî negefe. Samaneke giring e yekrêziya me dibin duruşmeya bi hev re ji bo pirrengî û bihêzkirina yekrêziya me hevparî paşeroja me ava dike. Ev konferans destpêka rêçikeke nû ye. Stûneke ji bo parastina rûmet û azadiya mirovan li welatekî ku mirov ne li ser bingeha aidiyet û nêrîna xwe li ser bingeha mirovbûn beşdariya xwe di jinûva avakirinê de têne nirxandin xurt bike. Li gorî bernameya konferansê piştî axaftinên destpêkê wê nûnerên Qesedê, Hesedê, Mesedê, meclîsa jinan rewşeheyî dûtinê xwe yên ji bo paşerojê pêşkêş bikin. Niha hin kes dibêjin Qesedê, hin kes dibêjin Hesedê. Qesedê û Hesedê aynî tiştin. Yek hêzên Sûriye Demokratîk yek quwetên Sûriye Demokratîk. Ji ber ku Ereb jî têde hene canan mirov dibe Qesedê. Navî wisa de. Mala we ava hevanno. Bi vî şiklî me nûçeyên dawî jî ji were pêşkêş kirin. Niha ez binêrim wekî din çi heye. Mihîm e.
Wezareta Perwerdeyê Qursên Kurdî dide kîjan Wezareta Perwerdeyê? Çawa mümkün e? Ka nûçeyekî balkêş heye? Tamam. Ka em binêrin wê çawa be. Hevan na. Niha çend ajansê me hene, bixabin ajansê me nûçeyê xwe pir dereng parve dikin. Tam di wexta xwe de mirov nikare xwe bigîne her tiştê. Ji hêzên parastina gel HPG daxuyaniyekî heye, ez vê daxuyaniyê dixwazim bi we re bixwînim. Ji ber ku mesela şer meselekî hesas e hevanno, ka şer heye yan tune ye. Ez hema ji we re bêjim. Hêzên parastina gel HPG daxuyaniyekî daye ez bînim ser ekranê em dîsa bi hev re bixwînim. Pir xweş e. Kêfa min hat ji vê xwendina bi hev re. Êdî nizanim awe jî hatiye nehatiye? Tamam. Mala wê ava bila kêfa we were. Tamam. Mesajê xweş tên. Hadi em bi hev re dixwînin. Bila bibe wekî dibistan. Em niha hevan mı? Em diçin ser Anefê binêrin. Ev hêzên parastina gel HPG dibêje êrişên dewleta Tirkiye dagirker didomin. Navenda ragihandin û çapemeniya yê HPG ragihand tevî biryara agirbestê jî êrişên dewleta Tirkiye ya dagirker yên li ser heremên parastinê yên medyayê didomin. Hêzên parastina gel HPG daxuyaniyekê nivîskî da diyar kir ku ji 24 tîrmehê heta heftê tebaxê êrişên artêşa Tirkiye dagirker yên li hemberî hêzên gerîla yên li heremên parastinê yên medyayê didomin. Di daxuyaniyê de ev hûrgulî hatin parvekirin. Çavê we dibîne? Tamam. Bîst û çarê tîrmehê tûnelên me yên li qada berxwedanê ya Sinênê ya herêma Xakurkê çar caran bi dronên bombebarkirî hatiye bombekirin. Hevan no bîst û çarê tîrmehê. 25, 27, 28, sê tîrmehê qada berxwedanê ya berê Zînê yê herêma Xakurkê 22 caran bi çekên giran top bi obûsan hatin bombebaran kirin. Di navbera 24 tîrmehê Sisiyê tebaxê qada berxwedanê ya girê bihar ya herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tam 32 caran bi çekên giran û hewanan hatiye bombebaran kirin. Di navbera 27 tîrmehê heftê tebaxê beriya çend rojan li Zapê, Metînayê, Xakurkê, Garê, Qandîlê li bû tevgera keşfê ya İHA û SİHAyê hebû. Balafirên bê mirov. Di navbera 24 tîrmehê heftê tebaxê li heremên Zap, Metîna, Xakurkê bi armanca dagirkirinê rê hatine çêkirin. Wekî din 23, 24, 26, 27, 28 tîrmehê jî banga teslîmbûnê dîsa li hêzên me yên li herêma Şehîd Delîl ya li Rojavayê Zapê hatiye kirin ji bo bêrûmetkirinê. Mirovên bêrûmet banga teslîmbûnê li mirovên birûmet dikin. Di kurmancî de ji ber ku B û B gelekî nêzî heve, mesela mirovên bêrûmet û birûmet wextê ku B hebe ez dibêjim xwedî. Mesela însanên bêrûmet bang li mirovên xwedîrûmet dikin. Ew gotina xwedî ez lê bicî dikim, belkî hûn ê bibêjin ne giring e, di zimanê televîzyonê de pir mihîm e. Di rojnameyê de, di ajansa de hûn dikarin bêjin B û B ne mesele ye. Ama wextê mirov telefûz dike zehmet e, şaş were femkirin jî heqeten heyf e yani, heyf e. Canan dibe tiştê wisa. We goterê hevan no. Niha em çend nûçeyên din jî binêrin, wey kêfa we jî hatiye bi xwendina bi hev re. Merov dikare canan rojên xwendinê çê bike bi hev re? Ez hema biçim ser ajansekî din binêrim ka çi heye, çi tune hevan no.
باشه yani nûçe komisyon cara duyem li hev de civeviya mecbura pêşkêş kiribû zêde bikaranîna televîzyon telefonê bandor li zarokan dike li însanan dike li hefeza însan dike weya ji xwe dünya alemê dî zane daxuyaniya Hakan Fidan heye em vekin têda çi dibêje di hevdîtinê me îro de eşara de me derfet dît ku em li ser çand mijaran wekî bazirganî tamam ez hema bu were parve dikim kêfa jî wey hatiye xwendina bi hevra em dikarin sîstemekî wisa bidin destpêkirinê ji min re binivîsînin şûna ya dünya xerab e ez lakos telxwe nakim navê wan jî nebêje ya vê derê nekin reklam veya hûn zanin ez ji reklamê hez nakim ji marqa hez nakim ya hûn nizan ez însanekî sosyalîstim ya ez ji we re dibêjim ez di nava civakê de tebeqa hez nakim çîn hez nakim ji bo min şivanekî gund gavanekî gund şêxê gund muxtarê gund serokwezîrê welêt hemî aynî ne ji bo min fix nake rojnamevan ê mutfaqê de kar dike ê paxijê dike çöp hemî ji bo min yekin fix nake ji bo min çünkü herkes li gorî pîşiya xwe di xizmetê de ye îje ev marqe hemî berhemên kapîtalîzmê ne heqeten ez li dijim yani mesela ez pir ciddî rexne dikim ew însanên ku çûn ew tîşört dan Rêzdar Öcalan ku bi xwe yani antî kapîtalîst e çawa fehm nekirin ku av vê derê tiştekî dayînin serê yani ev gömlek neyê min e heqeten neyê min in ez naçim marqa nagirim ya ji min re tên dost û hevalên wekî we diyarî didim min ez jî mecbûr li xwe dikim yani çi bikim yan jî bermayiyên hevalan e ya ez ji we re dibêjim ez canan bermayiyên hevala li xwe dikim ya ez ranabim nakevim wê modaya Lacoste ez tişt wisa jî hez nakim hala çima reklama marqa xelkê bikim ya xwe perê me tune em qanala xwe pêş bixin îjî ez herim perê xwe bidim evê xelkê ya marqeyê xelkê halla halla were em ji xwe re Kurdiya xwe pêşxin hevalna ez derxim ez dîn kara dibê gömlekê te jî marqa ez şita dibîm gömlek neyê min e tamam ez vê lêxim hadi tamam hevalna em hema bidomînin yani normal jiyana sivîl de ez süper mütevazî me yani gömlek ê min ne qalîte ye tiştê ku ez pir hez nakim Zeynep tihanekê xwe mi dikî ez sosyalîstim yani wextê dibêjim sosyalîst ez di mana Kurdî de ji we re bêjim parastina wekheviyê di nava Çîn sinif tebeqeyên civakê de wekheviyê dixwazim ez dixwazim hemî dewlemendiyên ser rûyê erdê wekhev werin belavkirin li însanan li milletan ez dixwazim dewlet sedî sed di xizmeta civakê de be di xizmeta me de be ez dixwazim saata xebatê ne 8 saat be 5 saat be 5 saat be eger herkes bixebite vê dünyayê de 5 saat bixebite merû dikare ji xwe re ji nîmetên vê dünyayê fayde bibîne merû dikare bigere avê vexwe bigere xwezayê ziyaret bike merû dikare bi malbata xwe re bi zaroka re heval û hogirê xwe re wextê xweş derbas bike tabii ki yani ji bo wî dibêjim sosyalîst wekî din mesele ne Mihridates ser hişk merheba ji te re tu jî silav dê hemî hevala hevan were em Kurdiya xwe xweş bikin em bi hev re Kurdiya xwe xweş bikin em bikin sîstemekî perwerdeyî em kem küm a ma ji nava Kurdiya xwe derbixin ku û vana em ji nav Kurdiya xwe derbixin em Kurdiya xwe hinekî pak bikin di navbera hevokan de wextê hûn disekinin û nebêjin
ئەوەی ئاخافتنە خوا سەرڕاست بکن خیتابەتە خوا بەهێز بکن کاچمە نکارم بینم سەر ئێکرانێ لەسەر ئۆپەراسیۆنên ئیسرائیلê yên li dijî Sûriyê hatin nîqaşkirin Hakan Fidan li ser X'ê nivîsandiye di hevdîtinên me yên îro de El Şara re me derfet dît ku em li ser çend mijaran wekî bazirganî veberhênan veguhestin enerjî operasyonên İsraîlê yên li Sûriyê nîqaş bikin wî tekez kir ku dibin serokatiya serokkomarên her du welatan de hewl didin hevkariya di navbera Tirkiye û Sûriyê de di hemû waran de kûrtir bikin sernivîsa wî jî ev e Hakan Fidan hevkariya di navbera Tirkiye û Sûriyê de kûrtir bikin dibêje her dema ku hikûmeta veguhêziya Sûriyê û rayadanê rêveberiya Xweser ji bo çareseriyê nêzê hevûdû dibin dewleta tik destwerdan dike yanê müdaxele dike dîsa civîna ku çavlirî ye di navbera aliyên naborî de li Parîsê bêne li derxistin Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan serdana Şamê kir hate eşkerekirin ku naveroka civînê peymana dehê adarê bû lê başxaneya vê serdanê nehate parvêkirin yani eger hûn bixwazin ez dikarim awayê perwerdeya ku ez aniha pêk dînim di pratikî de maşallah bixwasî 25-30 şagirtê me hene hem li Ewropayê hem jî li Rojavayê Kurdistanê em sîstemekî perwerdehiyê niha dixwazin pêş bixin hûn bixwazin demê pêşme de em vê sîstema perwerdehiyê dikarin li vê derî jî bidin destpêkirin ama çi qas pêk tê ez nizanim ji ber ku ez dixwazim li we godar bikim xwendina we serrast bikim yani niha pergala me ya perwerdehiyê di dome li gelek deveran ya rastî min nexwaz ez parve bikim li ser medya civakî jî ama di pratikê de birêya Zoom birêya kamereyan wisa birêya medya civakî na lê birêya înternetê em perwerde çê dikin yani ez li hevalê xwe godar dikim ew ji min re dixwînin ez jî axaftina wan serrast dikim xwendina wan mesela me çi gotibû piştî neh mehan Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan di demekî civîna Parîsê nêz dibe de serdana Şamê dike Hakan Fidan doh ji nişka ve serdana serokê hikûmeta veguhez ya Sûriyê Ahmed El Şara kir Fidan ragihand her du welatên cîran dixwazin tekiliyê xwe xurt bikin pesnê hewldarên Sûriyê ji dema hilweşandina Beşar Esed de da wana du kurmancî de hinekî problem hene hevalê me ciwan dinivîsînin ez wana nas dikim ji ber vê biborin yani normal e hevokên hatine nivîsandin sedî set eger neyfhemkirin nexeme Hakan Fidan wekî din çi dibêje piştî hilweşandina Esad İsraîlê siyaseteke ji bo bêîstiqrarkirina herêmê dimeşîne di nav pêla tundûtijiya mezhebî de wan bi sedan eşîrên êrişên esmanî li ser navendên leşkerî yên Sûriyê kirin her wiha hate ragihandin Fidan û Şara di derbarê peymana dehê adarê ya di navbera fermandarê giştiyê Sûriye Demokratîk Mazlûm Abdî û hikûmeta veguhêza Şamê de pêk hatibû nîqaş kirine baş e ev jî Sarkis Kasarjiyan dibêje lêkolînerê karûbarê Tirkiye diyar kir ku wekî hemû serdanên berê armanc û paşxaneya vê serdanê nehat ragihandin lê ji ber dema wê bi gelek pêşketinan re armanca wê dikarin werin pêşbînîkirin yani armanca wê me rû dikare texmînî bike yani daxuyaniyên fermandarê Qesedê yên çend roj berê hene li ser paşxistina civîna Parîsê wekî din gelek mesele hene dibe sebeb ku Hakan Fidan were ji nû va hevdîtinê xwe çê bike tekîliya xwe nû bike hevanna Muhammed Aksun malataya ve herê hebî doh jî gelek heval bûne endam min pişra di peyamen de navê wan dît yani ez spas dikim ez anha navê wan nikarim bibînim gelek heval hene hem dibin endam hem dibin abûne ez navê we hemiya nikarim bibêjim ama ez vedî bînim
ji destê min tê ji we re spasî jî dişînim hûn her hebin mala wê ava Zekeriya jî tu jî her hebî ama tevviya îzah nekir va 10 abonman tê çi mane yani belkî ji we îzah kiriye min nedîtiye baş e hevanda ev çi ye Mihemed Aksun her bijî ji bo alîkariya xebata te girêkî din em karibin alîkariyê bikin eşkere bike yani şiklê alîkariyê tu dibêjî çawa yani ji bo alîkariya xebata te erê mala te ava her hebî yani bi vî şiklê ji me re bes e tabî armanc û niyeta me ew e em hevalê xwe rojnameger ên betal ê ku niha îmkanê wan tune bixebitin em bigirin kar em pêş bixin ji bo wî jî dibe ev kanala me hinek mezin be eger îmkan hebe karsazên me yên li Ewropa yan li Bakurê Kurdistanê deverên din ên cîhanê eger bikaribin îmkana aborî bidin van hevalê me rojnameger ne ê min pêdiviya min tune ye Swîsre me rewşan baş e ama bi rêya vê kanalê em bikarin van hevalê xwe bixin nava xebatê wê tiştekî muazzam mezin derkeve pir xweş çê dibe niyeta me ew e em niha li pê vê digerin ne de hevalê me rojnameger hene em dixwazin bixebitîne em dixwazin bi hev re hevkariyê xebatekî hevbeş bimeşînin bi rêya vê kanalê baş e hevando ez xatir ji we bixwazim hûn here bin mala wê ava baş e ez ê mesajê we bixwînim wextê her cara ku îmkan dibînim êvaran ez dikevim hemî mesajê weşandine dixwînim wene wextê ez bersim nedim we li min biborin yani ji ber pirsendan e wekî din sebebî tune ye ama hevalên bixwazim xwe bigînim min jî hem bi rêya X'ê Twitterê dikarin ji min re mesaj bişînin yan jî bi rêya Messenger Facebookê dikarin ji min re mesaj bişînin yani ez li vê derê me mala wê ava here bin bi hêviya rojên xweş azad